Em îro bi xemgînîkî mezin li huzûra Mam Celal in. Ez wek jinekî Kurd ê Bakur û şagirtekî Mam Celal ên siyasetê, ên dîplomasiyê, ên aşîtî û demokrasiyê em tev li huzûra wî ne. Mam Celal şexsiyetekî pir mezin bû. Dilekî fireh, nefseke biçûk, asokî heya hûn bêjin mezin pê re hebû. Tu car wek serekî rêxistinekî tenê tevnegeriya. Her tim Weka miftekekî ku deriyê aşîtiyê gava tê girtin, ê demokrasiyê tê girtin, ê cudabûna nav civakê tê girtin, dibû mifte û deriyê aşîtî û azadî û demokrasiyê vedikir. Ji ber wî ez dibêjim em weka şagirt in îro li hizûra wî. Me dîplomasî ji Mam Celal hîn kir. Ev 24 sal e ku ez wî dinasim. Di not û di diya de li balefirgeha Amedê me hev nas kir. Pişt wî not û sisiya de Deriyê derva ê Rojava ewî ji me re vekir. Hemî kar û xebatê me yê dîplomasiyê wek pêşengekî dîplomasiyê bi hizkirinekî mezin bi destê me girt û deriya li pêşiya me vekir. Ji ber wê ez dibêm ew miftekî herî mezin, miftekî zêrîn bû. Û hemî deriyê ku li rûyê Kurda dihatin girtin, ewî bi wê hişmendiyê dida vekirin. Hêvîdar im hemî kesê çapemeniyê, ê welat û ê dervayî welat, Mam Celal şexsiyeta î weka mînak ji xwe ra bigirin û her tim ê çêkirinê û ê hizkirinê bin. Mam Celal. Textekî zêrîn di dilê her kurdekî de ji xwe re çêkir û li serê rûnişt. Ez bawer im îro di her malbata Kurdistanî de şînik heye, rindikê çava tên barandin. Wê tu car nê jibîrkirin. Ji ber wî ez bawer im ev jiyana têr û tije ew ê bêle ku ew rehet razê. Wê ciyê wî cennet be yanî bihişt be. Wê her tim nûra Xwedê Teala li ser be. Ji ber ku ê çêkirinê û ê hizkirinê bû. Ez car din xemgîniya xwe tînim ziman û ji ber ku ez dereng jî mam, efiya xwe, bihurandina xwe di destpêkê de ji malbatê dixwazim û di dûr re jî ji hemî kesayetê Kurdistanê xwişk û birayê xwe dixwazim. Astengiyê min î tenduristî hebûn, loma ez bi derengî ketim. Bibexşînin. Car di dibêjim, xemgîniya malbatê, êş û jana wan parve dikim. Serxweşî didim hemî gelê Kurdistanê û ê Iraqê jî ji ber ku Mam Celal kedekî mezin ji bo hemî herêmê da, tenê ne ji bo Kurda, ji bo azadiya Kurda gelek hewl da xwe, lê ji bona aramiya herêmê jî bê navber xebatik mezin kir. Gere tenê ne ji bo Kurda rûmet be, ji bo hemî kesê herêmê rûmeta wî bê dîtin û nê jibîrkirin, fikr û remanê wî bibe rêk li pêşiya hemî kesî û nifşa nû jî li ser vê şopê bimeşe. Ez car dixemgînim, rehma Xwedê dixwazim, hîvîdar im ciyê wî cennet be û dibêjim her wê Kurd azad bibe. Mam Celal vî bi çavê xwe, bi guhê xwe bihîst ku miletek. 93% li pey pêşeroja xwe ye. Em dixwazin di nava aramiyê de bijîn û bi hemî cudabûna re jî wek xwişk û bira bijîn. Em ne dijminê tu kesî ne, em hîvîdar in Xwedê Tealayê mezin nehêlek tu kes bi hestê neyartî nêzî Kurda û nêzî merovatiyê jî bibe. Car din serê me hemiya sax be. Ne tenê van salê dawî, ji notî vir de ew tim ji bona aşîtiyê di nava dewleta Tirkiyê û birêz Ocalan de xebatik mezin kir û gelek cara eger bêdengî çêbûbe û ciwan natibin kuştin ev rola Mam Celal bû. Pir ewlehî da xwe, pir mezin xebitî, ewqas têr kir. Em car di dibêjin hêvîdar im em şagirtê wî, nebiyê wî, hevalê wî jî li ser şopa wî bimeşin.